Vê rewşê zêdetir gel berêz Xelîl Mistefa şarezayê siyasî û mamostayê zanîngehê ku dê ji Duhokê pawekî rasta xwe gel me da bitem dê behskîn berêz Xelîl ev demê we baş nûke nebeşdarî û beşdarîkirin û êxistina nava bazineya şer ya ji aliyê grûpên çekdariyên Iraqê ve heta çi rade ev metirsiye zêde ne nûke li ser Iraqê çunkî nûke Iraq karbûyekê jî dikir sîstemên bergiriyê esmanî li navçeyên ku stratejî ne yên kêlgehên neftê bidanit. Ev çi êmajeyek e? Belê zor spas. Wesa diyar e ku amaje bi hindê çîtin ku İsraîlê li destpêkê hewl daye ku şer yê yê Kurd bîtin yanî dem Kurd bîtin û çend wext dirêj bîtin ev di berjewendiya İsraîlê danîne. Lê wesa diyar e ku Îranê şiyaye ku destpêkê şerî an jî destpêka şerî xwe beramberî evan zerebatê İsraîlî bigirîtin. Wesa diyar e ku şer roj bi rojê dê berfirehtir lêhêt û tewqîta destpêka şerî rast e destet İsraîlê de bûye. Lê dîmahîkatina şerî wesa diyar e bi destet İsraîlê de nîne. Lewra Îran evrike hewl datin muhawele diketin ku bereyê şerî zêdetir lê biketin. Her çende İsraîlê hizra vê çendê kiriye ku destpêkê bi babetê Hûthiya, babetê Hizbullah û her wesa hêzên leşkerî li Sûriyeyê û çendîn cihên dîtir safî kirîne. Lê evrike metirsiya ku pitir li babetî de girêdayî hêzên çekdarî an milîşyatê ku li Iraqê heyne. Ev e jî bi rastî metirsiyê li ser du ser İsraîlê jî û li ser berjewendiyê Amerîka li menteqê de peyda diketin. Lewra Îran hewl datin ku ev ê wereqê jî bi kar bînîtin. Berî nûke ya diyar bû ku şer di navbera İsraîlê û di navbera Îranê de şerê bil wekale bûye. An ku Îranê şer gel İsraîlê dikir bi rêka ecnîhê dixwe, bi rêka cengê dixwe. Û beramberî vê çendê jî İsraîlê bersiva wan da bi vî rengî. Lê ev rêke şer hatine guhartin. Yani herb û herbeka êkser di navbera İsraîlê û di navbera Îranê de û ev rêke İsraîlê êkser ehdaf an ku armancên xwe nava Îranê helbijartin. Beramberî vê çendê jî Îran mübaşir ya ehdafê xwe nava İsraîlê telojîtin. Lewra em dibînîn ev rêke Îran hewl datin ku ecnîhê xwe jî bi taybetî li Iraqê û ew milîşyatên tabi'et wê li Îranê hewl bidetin du kara biketin. Êk cenahekî diyê şerî veketin an ku vextekî li ser Îranê kêm biketin ji bo hindê ku çavê İsraîlê bikevîte li ser Yemenê, li ser Lubnanê, tenanet li ser Iraqê jî ev e şilayekî ve şilayekî dîtir jî ve Îran hewl datin ku şer di navbera İsraîlê û Îranê bi tenê de nemînîtin belku hindek yarîkerên dîtir jî bêne di nav sahê de. Bi taybetî eger hat û Amerîka hate di nav sahê de yan jî Brîtanya yan Fransa bûne yarîkerên di wê evî şerî de bi qenaeta min dê yani yarî hête guhartin û dibîte sebebê hindê ku Îran jî bişêtin ta radeyekî ew welatên ku berjewendiya wan gel Îranê an jî hewl dan ku hejmûna Amerîka di menteqê de zêdetir berfirehtir nebîtin ew jî bêne di nav evî yarî de. Lewra qenaeta min di van rojê dibêhêt de dê milîşyatên tabi'ê Îranê hewl den li Iraqê hindek hêrişên derûnî çi li ser rastî ez bêjim çi li ser berjewendiyê Amerîka çi li Bexda bin yan jî li Herêma Kurdistanê encam biden lewra hatina dirûna bo hevlê yan bo hindek dîtir et ara de li van rojê dibêhêtin. Vêrê aha pisyar ew e bo çi hemî grûpên nizîk Îranê yên welatan yên dîr û nizîk hemî hatine ji navbirin yan jî hatine bêhêzkirin. Çengên Îranê hatine birîn tenê Iraq tê de nebin. Yani bo çi Iraq jî net hate safîkirin şinîka İsraîlê şerê Îranê kiriba. Mebesta min jî ew grûpên çekdariyên nizîk Îranê nav Iraqê de heye. Belê ya diyar e ku hikûmeta Iraqê ev rûkep yani elenî bîtin yan şêwazekê xêr mübaşir bîtin layengiriya Îranê diketin û berê serokê hikûmeta Iraqê bi aşkera bas li hindê kiriye ku îdana evî şerî beramberî Îranê kiriye û amadeya xwe derbiriye bo piştevaniya Îranê di vî babetî de. Lê wesa diyar e ku. Di vê qonaxê de milîşyatên hikûm milîşyatên ku tabi'ê Îranê di nava hikûmeta Iraqê de dizilhêz in. Ev karî ku nuke dê hewl den encam bidin jî bi qenaeta min gelek karîgeriya xwe ya leşkerî nîne. Yanî ew tesîra leşkerî li ser Amerîka yan jî li ser tewazina herbê wî şêwazî nabîtin. Lê ev hewleke ji bo hindê ku da diyar bikin ku layenê wekî dibêjin daxilî Iraqê dişên karekî beramberî berjewendî û mesalihêt Amerîka ken. Ji ber vê çendê jî ez bêjim di vê qonaxê de Amerîka dê çav li ser evan milîşyata bîtin, dê çav li ser hindê bîtin ku wekî çawa berpirsê Îranê bas li evê çendê diketin ku daxwaz ji hikûmeta Iraqê kiriye ku êkser bête di nav şerî de çunkî qonaxa duwê ya evî şerî dê babetê Iraqê bîtin. Lewra bi qenaeta min ev rûke milîşyatên Îranê geştine qenaetekê ku piştî Hûthiyên Yemenê û piştî Hizbullah dûra wa ye û êdî ew dikevde ber wekî dibêjin ji navçûna wa li menteqê. Yanî nûke jî eva ev axiftinê têne behskirin û taybetî jî civîna dihî bi şev ya serkirdeyên Iraqê yên Şîe yên çarçoveya hemahengiyê hazirî ne bi wê yekê nûke kî dê destpêşxeriyê kir? Îsraîl û Amerîka yan jî grûpên çekdarî û çarçoveya hemahengiyê? Dîtina min mesleheta di berjewendiya Iraqê de nîne. Bibîte layengirek çi bo Îsraîlê yan jî bo Îranê. Ev di berjewendiya Iraqê bi şikilekê giştî de nîne. Ya baştir û ya hekîmane bo Iraqê û bo gelê Iraqê ev ye ku xwe dîr bixîtin şerekî ku çi berjewendiya wan tê de nîne. Lê wesa diyar e ku mesalih û hejmona Îranê li ser hikûmeta Iraqê û li ser wekî dibêjin milîşyatê ku daxilê Iraqê de dê wel Iraqê ken ku Iraq her çi nebîtin şilayê şe'bî ve yanî eger resmî jî nebîtin şilayê şe'bî ve layengiriya Îranê û muzaherata û hindek karêt wekî dibêjin yêt ferdî milîşyatê yêt yêt tabi'ê Îranê hindek karên eskeriyên ferdî beramberî berjewendiyêt Emrîka biketin çi di nava Iraqê de çi li nava Herêma Kurdistanê de û ev e jî bi rastî dê bîte xaleka geleka baş ku hikûmeta Emrîka yan jî desthilatdarên Emrîka hizir tendê de bikin ku bi êkcarî ruh û rîşalên yên evan milîşyatên ku kartêkirin li ser barûdoxê siyasî û aborî yê Iraqê hey evan lawaz bikin û ruh û rîşalên wan ji binî ji nav bibin. Donald Trumpî gotiye, Em dê Îsraîl û Îranê bo aştiya Rojhilata Naverast gehîne rêkeftinekê lê hinde cara rêkeftin jî pêtivî bi şerî heye. Mebesta wî ev şerê evê nûke dest pê kirî yan jî şerekê berfirehtir di rêkê de ye? Bi rastî ya diyar bû ku Îsraîlê biryara şerî ji ber egerekê serekî daye. Ew jî ev e ku yanî rêja pîta yanî texsîba uranyumî geşt li Îranê geştiye astekê bilind yê leşkerî û ev e jî metirsiyeke mezin bûye ser li Îsraîlê. Ev e şilayekî ve. Şilayekê dîtir jî ve pêşkeftina Îranê ya saroxê balistî geştî astekî ku wekî me şivêdî û şevadî dîtî. Lewra bi qenaeta min yanî Îsraîlê biryara biryar daye ku êdî Babetê şer bi wekalet û wekî dibêjin nehêlana cengên yên yên Îranê di menteqê de ev bi tenê kafî nîne. Lewra biryar daye biryara lêdana Îranê ji de û bi qenaeta min ev dê ev dê du sê qonaxeke de derbas bît. Qonaxa yekê ku Îsraîlê ev erkê xwe yanî bi vî erkê rabûye erkê lêdana cihêt cihêt wekî dibêjin yêt yêt qewaidêt eskerî yêt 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 saroxêt balistî û her wisa hindek mefailêt newewî evêt ku şiyanêt şiyanêt eskeriyêt Îsraîlî de hêj nav biben ev et qonaxa êkê daye û her wisa ji navbirina ewan kesayetiyêt ku Îsraîl hizir diket ku ev e metirsîne bo ser asayîşa Îsraîlê ev et qonaxa êkê daye û lêdana wekî dibêjin Bunya tehtiya iqtisadî çi bigireş babetê gazê bîtin, bigireş babetê yanî tîcarî bîtin ev e qonaxa êkê ye. Qonaxa duwê ku ew qonaxa ku Îsraîl tenê neşit encam bidetin an ku bi taybetî babetê mefailêt newewî yêt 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 Îranî yêt veşartî çi çil an yêt veşartî yêt aşkira çil Esfehan bin çan yê li cih dîtir bin ku ev e şiyanêt eskeriyêt Îsraîlê de bi tenê de tenê de nîne. Lewra di qonaxa duwê de Îsraîl pêtivî bi hêzeka Wekî dibêjin ya meztir heye ew jî babetê hêza Emerîkî ye yan jî quwatê NATO ne. Ku di merhela duê de bêne şerî de û bi qenaeta min eve jî eve dê di qonaxa bêhê de hête rêdan ku Emrîka û Brîtanya û Ferensa û hêzên NATO dê di amade bin piştevaniya yanî ya ya Îsraîlê bikin ji bo ji navbirina yanî ji navbirina heta hetayî ya mefaîlêt newewîyêt Îranê û ew amajêt şivêdîyêt serokê Emrîkî Trumpî û reîswezerayê Brîtanya û reîswezerayê Almanya û serokê Ferensa xitabê xwe de amaje bi hindê dan ku belê ewan jî biryara xwe ya kutayî day, biryar jî eve ye nehêlana metirsiya êkcarî ya newewî ya Îranê û eve jî teb'an nahête encamdan îlla pirêka encamdana yanî hêzeka mestir ji Îsraîlê di menteqê de. Paşeroja Îsraîlê di nava Rojhilata Naverast de çi paşerojeke bi taybetî jî girêdayî babetê Asayîkirina peywendiya jî ku di salên derbasbûyî de babetekê germ bî, hebîne digel, hebîne bi veşartî kar bo bi asayîkirina peywendiya dikirin, hebîjin hebîn jî ku yanê bi eleynî, bi aşkira asayî kirîne. Lê bo paşerojê bi taybetî jî ev babete dê çawa bit? Yanê Îsraîl çawa nûke kar ser hindê dikir, welatekê serkirde bit nava Rojhilata Naverast de? Belê ya diyar e ku Îsraîlê ev kare bi şêwazeke gelekê baş encam daye. Metirsiyet mezin yê cidî li ser Îsraîlê di menteqê de nemayne. Yanî welatê erebî hîç welatekî erebî nemaye metirsî li ser Îsraîlê. Belku zorbeyê van welatan ya diyar e ku rêkeftinnamê nihênî û gelek ji wan aşkira gel Îsraîlê kirîne û ji layê hêza eskerî ve jî hîç welatekî erebî Ev rike nemaye metirsî li ser Îsraîlê. Tenê ew welatê ku bû yanî mayî metirsî li ser Îsraîlê babetê Îranê ye û Îsraîl jî di vê qonaxê de şiyaye êdî yanî Îranê ta merheleyeka dîr û dirêj ji vê metirsiyê wekî bijin qurtal bibîtin û wesa diyar e ev lêdana ya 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 hêzê ya mubaşir bû li ser Îranê û îcbarkirina ya Îranê ku bête ser mêza danûstandinê bi qenaeta min li destpêkê û dîmahiyê Îran dê her çîte ser mêza danûstandinê û li ser vê mêzê jî Îran hîngê çîtin demê ku mefailêt wê newewî bêt bêne wekî dibêjin ji navbirin yan jî ji kar êxistin û êdî Îran jî dê bîte welatekê asayî bo Îsraîlê û bi qenaeta min Îsraîl dê Merhela di wê dest pê ket, merhela tetbî'a am di gel menteqê de û ew projeyên girêdayî menteqê de ku dabeşkirina menteqê ye û teqsîma menteqê ye û ew projeyê ku ev ji sala 67 were heta evroke heyîn babetê dabeşkirina Rojhilata Naverast, dabeşkirina welatê yê menteqê bo duweylatê an bo dewletê biçîk biçîk ev e bi qenaeta min Bo merhela piştî şerê Îranê ne. Gelek spas berêz Xelîl Mistefa şarazayê siyasî û mamostayê zanîngehê ji Duhokê di gel me de bûn spas bû.